Bajarê qedîm û dîroka bi hezar salî, bajarê dergûşa şaristaniyê. Em behsa Ameda rengîn û girîng dikin. Li vî bajarê bi milyonan mirov ji bo debara xwe bikin di karên giran de xebat dikin. Yek ji wan kara jî karê xurdeyê ye. Belê temaşevanan hêja, îro em karê xurdeyê li pêşberî we bûn. Em li bajarê Amedê ne û li pîşesaziya duyem in. Me serî de çi kir? Em hinekî behsa wê kir. Me serî de amadekariya xwe kir. Piştî ku me amadekarî kir, me dest bi karê xwe kir. Berê îro me bi karekî balkêş bên ser ekranên wê. Em ê karê xurdeyê bînin ser ekranên wê. Niha me vî karê hinekî pirsin. Merheba ji we re em serî da we nas dikin. Ev der ciyê we ye ez bawer im. Kargeha we ye. Tabî vire ciyê me ye. Em xurde mirdê kem tînin. Em davê ser hevdu top dikin. Em tînin tên bar dikin. Em dişînin Îskenderûnê. Evî xurdeyî tê helandin careke dinêka bar dibe dê tê vê dera dikeve Înşata ye, boy şîşa ye, ji boy saca ye. Niha em ê çi bikin? Niha kamyon hatiye. Niha em ê wana vê kamyonê vala bikin. Îşê me li vir heye. Em ê îşê xwe bikin. Tu yê ji alî me bikî, em ê îşê xwe bimeşin. Em ê alî me bikî. Tu îşçî, tu yê ji alî me bikî. Em ê va vîdona bar bikin. Ew ê vîdonê herin senayê. Ew ê xurdê hûr qet bikin, hûrik hûrik bikin. Têxin ew ê. Îro îşê me zaf e ger em tev şixulin. Em ê tev şixulin. Hadi em dest pê bikin. Hadi em ê dest pê bikin makînê bişixulînin. Tamam em ê dest pê bikin niha. Devê makînê bike, devê makînê bike binê vira vira makîne vira bilind bike. Piştî makînê em ê bi desta Vira makîne vira bilind bike vira bê keys em nikarin ew ê em ê ew bikin makînê bidine. Ez navê min İbrahim Demirbilek e, ez ji Mûşê û Çevlêrê bûme. Ez 32 sal e ku ez vî îşê xurde dikim. 32 salê min e ez hatime vî îşê xurde dikim. Ew kamyona hesina îro ku hat ew ji ew kê hat? Ew ji Çinarê hat. Ew çûbûn wê derê bar kiribûn. Çar ton bar kiribûn. Parî giran bû jî zehmet bû. Înca anîn hatin vê dera mehekî bi devê makînê danî şîşa li hevdû hebilî bûn. Niha me ew vala kir. Hinekî makînê vala kir. Makînê danî ev ê dinê me bi destê xwe vala kir deynî vê dera ser hevdu. Em ê deynin vê alî ne wisa ne? Em ê deynî ser vî alî em ê deynî ser hevdu vî alî. Me çima wiya danî wê derê? Wana me destan nikaribû deynî zehf giran bûn me nikaribû. Xebata me der bû me bi devê makînê wan danî wê derê. Em ê vana bi desta teva li vira deynî ser hevdu. Tamam niha em ê erebe bikişînin ne wisa? Em ê ana ereba me yê were vê derê em ê vana bi desta li vira deynî ser hevdu. Tamam hadi em Em ê îca wan li vira deynî ser hevdu. Tamam. Bira erebê were vê dera, bira erebê tam were. Na erebe tê, piştî ku erebe hat, em ê ew kurdên ku mane bi destê xwe hildin bi karkerên vê derê re û deynin vî alî û heta bikeve şeklê wî ê li vir bisekine. Em ê niha bi destê xwe. Em ê va demra xwe bi destê xwe em ê bavêjine vî jora. Tamam. Yalnız tu hêrîka piyê te nekevin va hesina giran lê piyê te nekevin piyê te seqet nekir. Talûka wî jî zêde ye. He? Talûka wî jî heye. Talûka wî heye piyê te kevin te seqet dike. Piyê te dihişîne. Ev ketiye binê. Hinekî asê bî. Fatoş tu bide min viya palê kêse ez ji te re vira derxim. Nikaribî. Ha em ê bêzara bavê ne ser. Kî derkeve here vira jûrê. Ez derkevim jûrê. Ez tu derkeve piya min jûrî. Derkeve here jûrê. Aslında. Û tu here wê dera wan şîşe tamama bavêje vira. Bavêje. Ji wê rê bavêjî. Belê temaşevanên me ji hûn jî dibînin bi rastî ev xurde îro ji Qoserê hatine. Hin ji înşaatan e, hin jî cihê erebeyê ye. Ev tiştên ku hûn dibînin nayên bikaranîn. Lê li vê derê şekil didinê û ev xurde jî tê awayekî bikaranîn li vê derê. Bi rastî jî niha gelekî ji ber ku hêsin e gelekî giran e jî. Belê kamyon ji navçeya Çinarê hatibû vê derê. Ew kamyona ku hat vê derê di nav de gelekî hesinên cuda hebûn û perçeyên ereba jî hebûn. Cuda cuda hesinên piçûk, hesinên mezin gelekî komekî zêde hesin hebûn. Me wan hesinên ku hatin yek bi yek bi destê xwe vala kir, avête alîkî bi kargerên ku li vê derê xebat didin meşandin. Bi rastî ew beş bo min beşekî gelekî giran bû. Heya kamyon vala bû me bar kirin dewam kir. Piştî erebeya ku tê de xurdeyê hesin hene vala dibe, vê carê yê ku maye bi destan em datînin aliyekê. Ev beş ji ber ku bi desta tê kirin gelekî zor e. Karê îro jî ji ber rewşa hawayê hinekî girantir e ji bo min. Heta ku xurde xilas bû me karê xwe domand. Niha me kamyona xwe vala kir. Ya hesin ya xurde. Ya hesinê xwe vala kir. Erê em gelekî westiyan bi rastî gelekî zehmet bû. Ez te îro zaf westiya ez te îro pir şixul me kiriye. Niha em ê çi bikin? Em ê ana niha em ê ana makîna xwe li vira eyar bikin. Em ê qabla xwe bidine makînê. Em ê denge bikin, em ê bibin wêkê. Wa baran dibare, mana nikan barê ra bar bikin. Em ê ana qabla xwe bidin makînê. Av di vir de diherike derre. Çeq tunêla wî li vir e derre. Em dest pê bikin. Ev makîne ji bo çi ye mesela? Çi dike? Ev makîne hanê em qabla wan em ê bidin wêkê. Ew ê qablo di van tunêla li re derkeve. Ew ê qabûcixê wî jê ayrî bibe, baqirê wî jê ayrî bibe. Em wisa ona gore em iyar dikin. Ji bo qablo tenê ye. E, ji bo qablo tenê ye. Ji bo qablo. Qablo ye. Evet, evet, ji bo qablo tenê ye. Ev xurde ji ku derê hatine Kekê Îbrahîm? Ev vana ji mesela ev ê ku yê ratiye mesela binê xweliyê de qablo doşamîş dikin ev ê ku zêde dimînin qertînin. Ewan ev ê xurde didine me. Em tînê tê soymîş dikin baqirê wî jê derdixin dişîne fabrîqê. Baqir dibe çi? Fabrîqe dîsa eretirmîş dike dişîne ji me re dike qablo, qabloa nû ya teze. Dişîne em dîsa tînin em difiroşin tabî. Pê plastîka wî hûn çi dikin? Plastîka wî çop em dabin çopê ew naçe dinişimê. Evet. Ew naçe dinişimê. Ez ê makîne eyarana bikim. Tamam tu eyar bike. Eyara wî bi desta tê kirin ne wisa? E bi desta tê eyara wî kirin. Pere wî alî min viya ku da makînê tu yê destê xwe bavê bi serê wî bikişînî wê va dibî. Ka bide min. Çawa? Ez nabînim. Ha. Bikişînim. Tamam. Ba deynim keş ku derê? Fatoşa min tiyê li vira. Ha ez ê jê kirim e. Jê baş natiye ew kirin ez ê hinkî ji iyara wî deyînim. Hinkî ji iyara wî deyînim. Hinekî giran e zehmet e. Mecbûr. Tamam tî wan ji hev kî. Ew ji hev dibin. Ha qabûçixê wî ha vana jê derxe. Ha vana ne? He ha wan jê derxe. Ev ya çop e. Ev ya ne çop e? Ev ya Na ev ya baqir tê de. Em ê baqirê xwe ana derxe spî bike. Tamam. Em ê baqirê xwe spî bike. Çawa kam? Bis em ana bavê ne vê der ev ya em vekin. Ew jî di makîne de spî dikin. Tamam tamam em makîne spî dikin. Makîne pir talûke xuya dike bi rastî. A tu vana tava spî bike û sade xe. Hinekî mirov ji makîneya ditirse. Rastî jî. Keda destê gelekî zêde ye. Hemû ji ber ku ji bi destê tê kirin. Quwetek zêde dixwaze. Ama pir qolay ja dibe ha. Ev ya ji tam nebiriye ya. Ha. Ev nîvco maye. Te îro pir demira aniye xwarê tu parê ew bûyî. Parê kê re. Has. Hûn elimî ne ji we re rehet tê? Em elimî ji me re hinkê rehet tê. Lê bi rastî karekî giran e ne rehet e. Karekî ku meriv her daîma bike meriv zane jê fehm dike. Ama tu îro zehf mestiyay. Ew Ew bi hesin giran bû ji ber hesina tu mestiyay. Tu zehf mestiyay. Tu zehf mestiyay. Ka ez îca vana bidime makînê. Tamam em wana çawa dikin? Bis ez ê wan îca bidime makînê. Ez îca wan bidime makînê. Tamam. Em wana jî plastîka wî ji ser radikin ne? Ha lastîka wî ji serê rake. Lastîka wî rake. Ev ya baqir e. Baqirê wî ye saf ma. Saf ne? Belê. Ev saf baqir diçe fabrîkayê. Ha baqir diçe fabrîkayê bavê jev re baqir. Tamam. Di beşa kabloyê de jî bi karkeran re me yek bi yek kabloyê di makîneyê de derbas kir û qaşî li ser rakir. Piştî ku me kamyona xwe û hesinên tê de, xurdeyên tê de vala kir, em derbasî makîneyê bûn. Di makîneyê de jî me kabloyên dirêj û piçûk hebûn. Me wana ji hevdu veqetand, di nav makîneyan de derbas kir û di nav de paxir hebûn. Wan paxiran me derxist. Ew paxirên ku me ji nav jî derxist, Diçin fabrîkaya û şekil digirin. Belê niha me kamyona xwe vala kir. Piştî me kabloyê xwe Kabloya xwe jî da makîneyê derxist. Em ê ana piştî wê em ê vîdonê xwe jî bar bikin. Piştî vîdona em ê werin Em westiyan em îro pir zaf westiyan. Em ê çayekî bixwin em ê hêja înca elemînê xwe dûza pîş. Piştî wî karê me diqede ne sa? Ey cî piştî wî karê me diqede. Ev karê me diqede. Gelekî westiyan. Yani îro zaf çekên pîs bûne çekên serê sibê dane min gotine tu çekê xwe pîs nekî. Min pîs kirine. Ez îşev herim otêlê çekê xwe temîz bişom. Ji min re telefon kir vê tu li ku ez ê vê çûme Mereşê ez ê çûme Entabê ne wê min dikujin. Îro bi rastî. Û ez ê sibê bêm ez ê bêjim ez çûme Entabê ya Mereşê îşê min heye. Ya ev kar karekî wisa ye, mirov vê kare bike her destê mirov qij e. Min jî tiliya xwe birîndar kir. Tiliya min jî hinekî ket navekê temaşevanê nêja. Hinekî tiliya min reş bû. Lê êwin tiştekî biçûk e, bi rastî kesên ku li vê derê bi sala dixebitin ew êdî zerarê mezintir jî dibînin. Ji ber wê baldarî lazim e. Yanê divê qusiya ye. Erê qusiya ye aynen. Em derbas bibin. Derbasî bîdona bibin. Em ê niha biçin. Em derbasî bîdona bibin. Erê, ew bîdonê vala em ê bavêjin erebê. Erê. Yani di vî karê de tiştekî sivik tune ye, her tişt giran e. Mazlum, ev bîdon ji kamera te girantir e. Yani her ro her ro hûn vî karê Her ro her ro em tê em zar û hûn em vî îşa başlamiş kiriye ya şêmana çû derkete 52 sala em vî îşî dewam dikin. Belê. Em vî îşî dewam dikin. Karê xurte yani. Eh, em vî îşê xwe dewam dikin. Erê. Bi rastî her beşekî karê xurdeyê giran e. Lê barkirina vîdona jî ne hêsan e. Heya me kamyon tijî kir, êş ket pişta me. Piştî ku kamyon tijî bû, me deriyê kamyonê girt û em derbasî beşeke din bûn. Me vîdona bar kir, vîdona me kire hundirê pîqavê, me şofêr re got bibe here organîza sanayiyê deyne, ew demir kesmîş dikin, demirê ufaqê ku ji berê dimînin, ewan demira dikine hundirê vîdona tijî dikin, her vîdonekî tonkî dikin êkê, çimkî lê ew demir diçe çopê. A înca wan demirê hûrik dikinê ki em wan demire dîsa dikine qamînê dişînî Iskenderûnê tê helandin em tînin dîsa dikine şîşa em tînin dine înşata înşat pê tê çêkirin. Belê, niha me gelekî kar kir. Bi rastî me sekekî Îbrahîm. Em hatin beşa dawî em bêjin. Di vê beşê de em ê çi bikin niha? Em ê ana va elemînê xwe jî pakêtê xwe jî li vira Ev ya hemû elemîn e. Ev ya elemîn em ê li vira dîzlemîş bikin. Em îro zaf şixulîne. Me va hesinê giran danîne. Me qablo xwe spî kiriye. Me qabûcix jê kiriye, me bîdonê xwe bar kirine, şiyande em îro zaf şixulîne, me çekê xwe pîs kirine, em aciz bûne. Em çawa bikin vêga? Em ana em ava elemînê xwe dûz bikin li vir da. Em vê têla xwe Vana bavjin bi. Tu yê teştî bide min, tu yê teştî bide min. Ha em ê vê deynîn vî aliya, em ê vê deynîn vî aliya. Bira em ê vê teşta jî deynîn vî aliya. Kîjan teşte? A vê teşta. Deyne ser wê teştê. Bira wî jî here wê. Tişt nake, ew ê ku ketine tişt nake. Em ê wan paşê. Em ê viya jî deynin. Em ê wê jî deynin wê derê. Em ê van pakêtê xwe li vir de dûz bikin. Tamam. Ev ya çi ne? Ewana elemîn jê re dibêjin. Elemîn. Ha elemîn ew ê here bê helandin, bibe elemînê nû. Çi giran e. Zaf giran e. Ew jî ne hesina giran e. Gelekî giran e. Ew jî zaf giran e. Em ê niha. Hana hana li wêrê bisekine. Ez ê vana deynim jûrê. Di vir de çi hene em vana bavêjin paş. Ez ê vana bavêjin paş hêj. Ew ya dikeve. Ev vî torbe bavêjin paş. Bira ew torbe sesê ana werim. Em vê têlê deynim jûrê hêj. Tamam. Kaç taraf ya? Ez bidim te tu deyne wê derê kekê be. Bide me ez bixwana ez ê deynim jorê. Tamam. Ji vana re divên têl. Têl na ji têlê erê. Têlê elemî. Yani ev tiştên vê derê hemû elemî ne. Tê ku li vira tev elemî ne. Vana bavê xwe. Tamam. Başlıyor. 32 salê min e ku ez vî îşî dikim. Ez vî îşî ava dewam dikim. Mîsal em zimanê van îşan e. Ê baqir ve ê elemî ve em zimanê van îşan e. Em van îşa berê de me kiriye û em dewam dikin heta vê derê em ê dewam bikin. Heta em sax bin em ê van îşê xwe dewam bikin. Vallahi sanki sanki ez ketim. Neki. Tu zêde êdîka canê xwe tehm neke. Hinek hinekî piyê min êşiya. Piyê te êşiya. Em ê we bavêjin serî çawa? Em ê bavê ne vê dere dûz bikin ew ê here kêlek war. Em ê viya jî bînin sal deynî serê. Tam bilind ki. Karî bilind kî hevala Fatoş. Karma ma. Aslan tu jêhatî tîro zehf westiyayî. Ez warim zehf westiyayî. Ev di nav karê me yê zor de bername me ya herî zehmet ev bûye ya giran. En îro karê me yê zehmet ev. Giran e. Xwedê qewetê bide te îro karê me qediya. Qediya. Îro karê me li vê. Ez gelekî kêfxweş bûm. Vê dema hanê karê me qediya. Belê me karê xwe dan em Vê dema hanê karê me îro qediya. Bes ji xwe bes em em jî qediyan. Vê dema karê me qediya. Em ê îşev herin çek mekê xwe bişo. Em ê rûnê. Karekî ecêb. Ecêb karekî zor bû. Ez îro zehf westiya me. Bi rastî ez jî gelekî westiyam. Ez îro zehf westiya me. Hinekî tiliya xwe birîndar kir, hinekî jî piyê xwe birîndar kir. Yanî di nav karên zor de ez barim karê herî herî giran ev karê xurdeya bû. Temaşevanên me canal vî kargeha taybet ku karê xurdeyê tê kirin nêzî çar pênc kes dixebitin û bi rastî li vê derê hefteyê carina heft roj carina şeş roj xebatekî şevê sibê heya êvarê berdewam dike. Bi rastî hûn jî temaşe kirin hûn ê bibînin karekî têra xwe zor e, giran e, talûka wî gelekî gelekî zêde ye. Ji ber ku xurde zeng in, ew zeng jî ji alî tenduristiyê ve zerar dide mirova. Ez dikarim bêjim di nav vî karê ku îro min jî hewl da bixebitim hinekî min jî zerar dît. Tiliya min niha xwîn bû, hinekî piyê min jî ket ber nava wan xurdeya. Yanê mirov dikare bêje di her awayê de Ev kar karekî giran e. Belê piştî ewqas zor û zehmetiya vî karê tama çayexa qaçax xweştir dibe. Bê temaşevanên hêja di bernama xwe ya karên zor de me karê xurdeyê bi hev dûra kir. Karekî têra xwe zor û zehmet bû. Me ji hewl da vî karê zor û zehmet bînin pêşberî we. Heya bernameyek din dema we xweş be.